Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Ev rîsale henê min divêt pêşkêş bikem bo ewî kesî ewê eziyeta deybabêt xwe diket. Min divêt vêrê ez bêjime te ey birayê xweştivî, ey xwîşka rêzdar, çawa dilê te digirîtin tu dilê deybabêt xwe bihêlî. Çawa tu dişêyî nexweşiyê bigehîne deybabêt xwe? Çawa tu dişêye xwe tu binvî û deybabê te diaciz? Çawa xewa te têtin? Çawa tu dişêyî serê xwe bidanî û deybabê te tijî dilê wan a kul û kovan in? Çawa tu dişêyî keyfê bo xwe çêkeyî û derkevî û xweşiya bo xwe çêkeyî û deybabê te dikene girî sera te? Te tijî dilê wan a kul û kovanê dikirî. Ez dê bêjime te ma tu nizanî. Rabbil Alemîn Subhane we Teala qedrê dey baba digel îbadetê xwe yê înay. Ve qeda Rabbuke ella te'budu illa iyyahu ve bil walideyni ihsana. Îbadetê kesê neken ji bilî Xwedê. Şirîka bo çê neken. Û digel dey babet xwe baş be. Qenciyê digel dey babet xwe bike. Zererê negehîne wana. Kula nekene dilê wana. Wana bi xem neêxin. Eve guneheka geleka mezin e. Guneheka gelek geleka mezin e ku însan zererê bigehînte dey babet xwe. Dilê wana bihêlîtin. Axiftinê zivir bêjte wana. Wel'iyâzu bîllah. Û nes'elullah el-afiye. Ev roket mujtemeyê me de eve ya bûye diyarde. Ya bûye zahîreyek. Tu dibînî her çend maleka malekê, dan emrekê tê de, mirovekî bêçareyê tê de, hinde mirovê li ser musellet bûyî, nexweşiyê digihînê, tiştê xirab dibêjinê, axiftinê zivir digel wan diaxivin, dibêjî ebd û bende û koleyê wana ne. Ji bîr nekey. Eva tu dikeyî, tu jî dê bi çavê xwe bînî. Ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve selleme ya gotî, Hinde tişt êkî ji wan tişta yê ku Rebbil Alemîn uqûba wan lezê lê dike dinyayê de bi serê ebdî tîn berî qiyametê, ha eziyetdana deybaba ye. Nexweşîgehandina deybaba ye. Ku ev rûke hinde haleta em gulê dibîn, bi rastî jî dilê însanî ji ber tê şîtin. Bi rastî jî dilê însanî ji ber tê şîtin. Çawa ev digel dayikê tête kirin? Çawa ev digel babî tête kirin? Ev dayika henê bihête êşandin. Bête qutan sera çi çunkî le'bîka ha biçîkê wan ya şikandî. Bê destî. Erê baş e ev çi zemîreke te heyî, çi wijdaneke te heyî? Çawa dilê te digirî tu vê bi serê deybabê xwe bînî? Ku Muawiyê kurê Cahîmeyê Sulemî hate dev Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam gotê min divêt biçime cîhadê, ez ê hatî pirsiyarê ji te bikim ey qasidê Xwedê. Îna Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam gotê dayika te a sax e? Gotê belê. Îna Pêxemberê Xwedê selatû selamê Xwedê Teala li ser bin gotê îlzem ricleha fesemmel cenneh. Pê wê bigire ha biheşta li wê rê. Xizmeta dayika xwe bike. Xizmeta babê xwe bike. Biheştiya li defwana wekî Pêxemberê Xwedê gotî eleyhî selatû weselam, El walîdu ewsetu ebwabîl cenneh. Dayik û bab dergehên nîvekê yê biheştê ne. Ji xwe neke. Qedrê wana bigire. Eziyeta wana nekey. Ez bêjime te bira, bîllahî eleyk, bîllahî eleyk, bila ev Remezana henê bi ser te de neête xal, îlla te ya ji vê gunehê tewbe kirî. Îlla te ev guneha henê ya hêlay û te ya tewbe kirî û piştî vê rîsalê tu dixwînî biryarê bide here dilê deybabê xwe xweş ke. Ew yê te ne, te ew ê te yî, wana tu yê bi xwe dan kirî, here qedrê wana bigire, here xizmeta wana bike, eger ji dest te çûn, Piştîngî dê peşîman bî û peşîmanî fayde naketin. Lewma tewbe bike. Bila ev Remezana bi ser te de bête xar ku tu vê Remezana henê borînî bi dilxweşî ve û bi çêkirina keyfê û xweşiyê bo deybabê xwe, di xizmetkirina deybabê xwe de dê Rebbil Alemîn jî xêr û ecrekê mezin bo te nivîsîtin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.